Berdevka bi navê Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Karobarên Penabera li Lubnanê Lîza Ebû Xalid ragihand ku hejmara penaberên Sûriyê li Lubnanê kêm bûye, bi kêmanî ji bo kêmtir ji yek milyon penaberî ji sala 2014 an ve. Ebû Xalid serbar kir ku hejmara penaberên Sûriyê ji Nîsana 2014 an ve ji milyon penaberî bêhtir bûye û ev cara yekî ye ku ji milyon penaberan bêhtir dibe ji wî demî ve. Her di vî derbarî de raporteke Netewên Yekgirtî beriya demekê derket û tê de hebûna 997,905 penaberên Sûriyê tomarkirî li welatê Lubnanê belge kir ku bêhtiriya wan jin û zarok in berawirdî li gel 11,366 penaberan di perçileya 2016 an de. Netewên Yekgirtî salane çar caran hejmara penaberên Sûriyê li Lubnanê vedigerînî ji bo pêşkêşkirina alîkariyê ji bo pêwîstîdaran. Li gor Ebû Xalid sedemên kêmbûna hejmara penaberên Sûriyê li Lubnanê ji vegera wan penaberan ji bo welatê wan vedigere, her wiha ji ber koçberbûna wan ji bo welatên Ewropayê. Di salên 2011 ta 2017 an de nêzîkî 49,000 penaberên Sûriyê ji Lubnanê derketine. Li hin welatên din ji wan jî Wîlayetên Yekgirtî û Swêd û Fransa her wiha hejmareke dî ji ber xwe ve berê xwe dane Ewropayê bi riyên neyasayî yên deryayî û bejayî.